Navê Xwedê mezin û dilovan, amadebûyêt hêja û qedirgiran. Ez zorê xweşhal im û serferaz im ev roj di xizmeta hingû da me û hingû li nêzîk ve dibîn me ve. Cihê serferazî ye mirov bête devera Barzal qeza Mêrgesor bo danana berê binaxê hindek proja ku giring in bo asankarî û xizmetguzariya hawelatiya. 21 proje bo cade û şeqam û qêrkirina kolanê di gunda û danana pira û av û averoya ku ev heme dê xizmeta hawwelatiyê vê deverê de bin yê di va gund û şaroçka de bin. Bernameyê hikûmeta herêmê ew bûye em giringiyê bi tenê bi senterê di parêzgeha û bajarê di mezin nedeyn belkî karê di xizmetguzarî we proje di xizmetguzarî bo şaroçke û gund û dêhatê dîj bibeyn da heme hawwelatî her cihekê bin sûdmend bin li van karê di xizmetguzariyê di ku têne kirin. Bernameyekê diyê ku me zor pê xweş e em bikeyn ew e bernameyê di pêşêxistina barê aborî yan dirustkirina delîfê di şolê bo xelkê mentiqê zêde bikeyn, dirustkirina projeyê di kiçke û mamnawend wekî ew karxanê di ku lazim bin li van deverane bêne dirustkirin hem dahatê xelkê dê zêde bîtin hem delîvê şolê bo xelkê vê mentiqê û deverê dî di Kurdistanê ji vi şikleyê dê zêdetir hebin we dê bîte harûkareka zor bo hikûmetê û bo şêweyekî giştî zêdekirina dahat li ser astê Herêma Kurdistanê. Ev proje dê berdewam bin eger Xwedê fersetê bide înşallah. Li dahatîş eger paşerojê eger mecal hebî û Xwedê ev xizmete nisîbê me kireve careka dî înşallah dê berdewam bin. Bêguman devera Barzan devereka zora stratejî ye û ev mentiqe hemû gavê cihê şoreş û raperîna bûye. Û şoreşê yek li dîfêka yê şoreşa yê Barzan hemû gavê serkêşî û raberayetiya bizava rizgarîxwaza gelê Kurdistanê ya kirê dîrokê de û bi taybet li 120 salê rabirî. Ev ê şêwe kirê ku destkeftê zor bi xelkê Kurdistanê bêne dest we hemû gavê dijmin û nehezê Kurdistanê li ber bûye ku dijminatiya Barzan û xelkê Barzan bikin çunkî çi cara serê xwe bo dijmina şor nekiriye. We li encamê van şerane de çendîn cara devera Barzan bi hemû gundê dixwe ve ya hatiye sotin, ya hatiye wêrankirin, ya hatiye xirabkirin. Bes heme helê îradeka bi quwet, îmaneka zor bi Xwedê, xelkê vê mentiqeyê hatiye ve, gundê dixwe ava kirê, dever ya avedantir kirê, heme helê li cara berî hingî baştir û xweştir. İnşallah vê carê cara dîmayê ye, çi cara destê dijmina nagete fêre û çi cara kes pê çênabîtin careka dî bê deverê û çi cekê dî li xaka Kurdistanê dagîr biket. Ew ê xewin bi têkdana Barzan yan şorişê di Kurdistanê ve dîtê ev royê di bin axê de. Bes elhemdulillah Barzan we Kurdistan hemû gavê het ser bilindin û dê heb ser bilindîş bînin inşallah. Me li bere em berdewam bîn li danana çêkirina va projane bes piştî muddetekî dî renge ege Xwedê ferset det paşê ew bernameyê heyî ka dê kutof zêdetir xizmeta hemû gund û navça bikin çi proje dihêne pêşniyar kirin yanî ji xizmeta xelkê de bin taybet ew projeyê giring wekî av e, kehrebe yan ew projeyê ku zêdetir xizmeta hawwelatî bi xwe dikin. Yani ev ê giştî lehekê wekî dî derfet hebîtin ku xelk bi xwe bibîte sahibê projeyê xwe. Ew jî berin inşallah dê wextekê nêzîk de ewanî jî dê paşî cîbecî keyn. Min pê xweş bê ez ev ro amaje bi xaleka dî bikim ev ro 16 Oktoberê ye. We lazim e bîra me bête ve rojek wekî ev ro da xiyaneteka zora mezin derheq xelkê Kurdistanê bi taybet bajarê Kerkûkê dilê Kurdistanê hate kirin. Şukur bo Xwedê bi qehremanetiya vi miletey plana nehez û dijmina ser nekeft. Wa pêxweş bê. Çi cihek di Kurdistanê de nemînît nehête dagîrkirin. Bes qehremanê di miletê rêgirî li dagîrkiriyê kir we we nekir meremê we planê we serbikevin. Sê ev roa giring ew e xelkê me vê xiyanetê li bîr neket. Vê tev xiyanete neyête li bîr kirin. We lazim e xelkê me bi îrada xwe biryara xwe sinûrekê bi xayîna dabinêt da xiyanet çêdî ya berdewam nebît. Careka dî ez spasî amadebûna hingo hemiya dikim, min nevêt wextê hingo bigirim. Dê inşallah berê binaxê ve projane daneyn, hîviya min ew e ev proje ew zû bikevine di xizmeta hemû xelkê vê deverê û ew kesê tên seredana Barzanî ji dikin ewî sûdmend bin ve projane. Careka dî him xêr bin ser çava, hing sax û selamet bin. Kurdistanê jî inşallah roj bi rojê dê avedantir bît.